Tevgera jina azad li Amedê ji bo tekoşîna jinên girtiyên siyasî li zindanên Tirkiyeyê konferanseke navnetewî darxist. Ji Îrlanda, Filîstîn, Îran, Kurdistan, her wiha ji Amerîkaya Latîn, Asya û ji Katalonyayê jî mêvan hebûn. Di dîroka gelê Kurd de her tim qada zindana qada berxwedanê bû. Tekoşîna me de çiqa girtin binçav o wekî din hebe lê berxwedanekî jî mezin ji bo jinên Kurd hebû. Li her çar perça bi felsefa jin jiyan azadî hem tekoşîna xwe mezin kir hem jî berfireh kir û bi vî felsefeyê jî berdewam dike. Parlamentera Sinn Féinê ya Îrlandayê Martina Anderson jî gotareke pêşkêş kir û wê jî anî ziman ku di zindanê de li wê jî gelek îşkenceyên giran hatine kirin. Anderson gelek caran hat Amedê ku herî dawî di dema greva birçîbûnê ya Leyla Güven de serdana wê kiribû. Li Parlamena Avrupayê ne tenê pirsgirêka jina Kurd, min pirsgirêkê çar perçê Kurdistanê anî rojevê. Ohê jî hewil didim. Ji Filîstînê jî Kîfa Afîfî behsa serhatiya xwe kir û got ku hê ew 11 salê bûye bav û sê bira wê hatine kuştin ji aliyê hêzên İsraîlê û piştî wan wê jî çekhilgirtiye. Lê di temenê xwe ciwan de hatiye girtin, îşkenceyên pir giran li wê hatine kirin ku niha ew jî sirgûn e. Gel baweriya we bi Xwedê û doza we û xaka we re nexurt be. Hûn nikarin di binê zext û zorê îşkence û zilma Siyonîsta salam derkevin. Ya ku me ser xwe hişt, baweriya me zêde bû. Xatiya Besiya Ektî, mirova herî pîr ya konferansê bû ku di dema derbeya 12 îlona heşteyê de du mehan li Amedê di nezaretê de maye û li wê jî gelek îşkenceyên mezin hatine kirin. Lê şîretên wê ne tenê ji bo jinan, ji bo hemî Kurdan e. Em ê bi nas nekin, em ê hev hunda kin. Em ê zeman hunda kin. Em ê wext û zaman dewra xwe û xebata xwe hunda kin. Ji bo Kurda re pêşerojê ev em xebatê bikin. Em durist bixebitin. Em însanê xwe dinya xwe de nebînin. Gülser Yıldırım, parlamentera beriya HDP piştî girtîbûna 7 salan hate berdan ve behsa greva birçîbûnên ên zindanan kir ku ji bo dawî tecrida li ser rêberî PKK Abdullah Öcalan were rakirin, du mehin bi hezaran girtiyên Kurdên siyasî li çalakiya bêdem û bi dor dane. Ez ji bo perçeyeke ji vê xebatê û vê tekoşînê min bi rastî jî ez pê dilşad û serbilindim. Ez karim vê derbarê de bibêjim. û tevaya hevalên kunha di vê çalakê de di vê birçîbûnê de jî bi rêzdarî û bi hurmet silav dikim û heta dawî em dibêjin em ê şopdarê vê dozê ji bo tecîd bişkî jî berxwedana xwe dom bikin. Konferansa navnetewiya tevgera jina azad ve roja yekşemê bi kargehên cuda bidome. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.